Eve ji heyva 12 sala borî were, nêzîkî 900,000 kes li Idlibê ji malên xwe revîne û nîv milyon ji wan zarok in. Şilovekar dibêjin ku ev qeyrane bilez xirabtir dibît. Hejmareka xêzanan berev kempên demî veçûn, piştî ku ji Idlibê revîn. Herêm hêj ya dibin nexweşiyên şerî de, di demê ku Serokê Sûriyê Beşar el Esed di wê baweriyê de ye ku serkeftinê di şerê navxweyê Sûriyê de rabigehînît. Lê digel hebûna hejmareka zora layenên li Idlibê şerî dikin, şer mezintir dibît û pitir nêzîkî cihên sivîlan dibît. Şilovekar pêşbîniya pitir wêrankirinan dikin berî ku layenek ser bikevît. Piraniya xelkê li vêrê gelek caran yên derbeder bûyn û nizanin ka dê çi bihête pêşiya wan. Hindek xelkê tên rewşa wan gelek ji ya me xirabtir e. Xelk dimirin, min dît ku zarok li nêzîkî sînorê Tirkiye dimirin. Bi sedan xelk di şerê Idlibê de hatine kuştin û zarok jî ji serma mirin. Piştî ji malên xwe derketîn. Du roj pêve çinda ku ji Idlibê bigehiye Menbic. Li rêkxistinên mafên mirovan, çaverêye ku hejmareka pitira xelkê derbederbûy werbigirin. Di van roj û heftiyên bihêt de, ew dibêjin ku zivrîneveya xelkî bo malên xwe pitir ji bi dûmahî hatina şerî pêdiviye. Pêwîstiya mirovan bi jêderên jiyanê hene wekû av, elektrîk û kar. Eger xelk jêderên jiyanê hebin, dikarin vegerin deverin xwe. Rêkxistinên mafên mirovan yên navneteweyî banga agirbesteka bilez kirin û rê ji wan re hebît ku bigehne sivîlên gelek pêtivî bi arîkariyan heyîn.